Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. Erê tu dizanî ku bisilmanan di mavê 13 çerxan de desthelandarî ya li cîhanê hemiyê kirî. Di evî mavê henê de bisilmana hizra xwe ya di her tiştekî de kirî ku pêş bêxin û çêken ku di berjewenda giştî ya mirovayetiyê de bîtin. Bisilmana hizra xwe ya di wan zanist û zanînan de kirî, ew ê ku di berjewenda giştî ya mirovayetiyê de, bi taybet zanistê fîzyayê û zanistê kîmyayê û zanistê felekê û zanistê jeolojiyayê û zanistê bayolojiyayê. Belê, bi tenê bisilmana hizra xwe di tiştekî de nekiriye û tiştek çênekiriye. Û tiştek ev pêş neyê xistiye ku ew tişt jî çek e û çekê komkuj e û rêkên kuştina mirovan e. Çunke mêşkê bisilmana qet û qet evî mêşkê henê hizir nekiriye ku desta ji şîrî berdetin û biçîtin li hindek rêkên dî yên kuştinê bigeryetin yên pêşkeftî û mirovan pê bikujîtin û xwîna mirovan pê birêjîtin. Çunke mêşkê mirovê bisilman qet û qet bi hindê vê girêdayî nîne ku komalgehên mirovan ji nav bibetin û gund û bajêrên mirovan ji nav bibetin. Û qet û qet bisilmana eve nevêtin û mêşkê bisilmana eve têdanîne ku vê digel mirovayetiyê bikin. Her wekî ewa evroke rojava digel mirovayetiyê diketin. Her wisa bisilman dizanin ku şerê wan demê şerî dikin bi tenê digel leşkera ye. Û ne digel gela û komalgeha ye. Rêkên çekên pêşkeftî yên komkuj bi tenê gelan komkuj dikin û ji nav dibin. Belê bisilman bi pêkhateyê mêşkê wan qet û qet nevêtin mirovan bikujin û gelan îbade ken. Û demê bisilman şerî diken û cengî diken, şer û cengê wan taze û ciwan in û li dîf yasayên dewletî ne. Û bi tenê şeran digel leşkera diken û digel wan koma diken, ew ê ku hêrişê dikene ser komalgehên bisilmana û gund û bajêrên bisilmana. Anku bi tenê şerê wan di leşkerî ne. Belê eger em bên û sehkeynê li beramberî vê şaristaniyeta Rojavayê êkem tişt hizir tê de kirî çi bû? Eger em bên û sehkeyne mêjoyê dê bo me diyar bîtin ku êkem tişt Rojavayê hizir tê de kirî û çêkirî çêkirina çekî bû. Bi taybet çekê komkuj û her wisa ev çekê henê roj bi rojê pêş ê xistî. Heta ku evroke gelek gelek corên komkuj û ji-navbirina mirovayetiyê yên çêkirîn û peydakirîn. Bi vê ewan aşkera kir bo hemî mirovayetiyê riyê xwe yê rasteqîne û hilbijardeyên xwe yên rasteqîne beramber mirovayetî hemiyê, hilbijardeyên xwe yên aîdeolojî yên rasteqîne beramber mirovayetiyê hemiyê. Û girove ser vê çendê eger em bên û sehkeyne cengê cîhaniyê êkê, melayînan mirov hatine kuştin û cengê cîhaniyê duwê bi dehan milyon mirov hatine kuştin û birîndarkirin. Aha eve ye Rojava û bisilman jî eve ye. نادى إلى الإيمان نادانا إلى الإحسان. للإله لا نعبد سواه على مدى الحياة لا مولى غير الله صلاتنا إليه.